Alîkarî jî bide te be. Neşim kiriya xelkê bidim, ez şermizar dibim. Yanî daxwaziya min jî zaten qe xudanî xanî jî Xwedê jê razî be. Ev e çend meha me îdara me kiriye. Em be şerma de em xwe derketin yanî. Aha em 50 milyon ji qerdarin elden miletê ê beriya depremê daye me. Ez nisax bûm, ev e nisax bû, piçikê min nisax bû. Yanî cî seyê me çûne, a yataxa me çûne, wellahî doğu dirust razana me çûne yanî. Ah wellahî ah halê me fikir e, qilixê me fikir e. Ev e şeş meha min nede malxê min nisax ket, me neşiya min te. Qarta min min miracat kir, 250 li qart hebû. Da min, vê carê jî dîsa min miracat kir, wellahî camêrana nehatin. Artık eyb kete nav de, nizanim êdî ez nizanim êdî ne ew wana aramiş kirin, telefona min ji çi nebû. Êdî ez ji qe neçûm ew min li ve. Sira Xwedê ceribe cînarê me bo me yemeka tînin, nanit tînin. Walla care jî yek mehê em birsî dimînin. Ez nabêjime çi kesî jî. Ê ez hero hero bêjime kî ez vêrî yetkîliya gazî dikim. Anê her gav îro cînarê min carekê da min veya qomşiyek cayekê da min aîla min çi nîne aîla wê çi nîne em neşin xelkê bixwazin yanî ez dixwazim yetkîlî yardimek bide te me. Eskerî çürük rapor dabû. Psikolojik soruna wê heye. Mesela şîrketekî înşaata şol biket bêjtê ev soruna te heye dewlet neşê te wergirit. Ez ricayê dewletê dikim bo kurkê min yê mezin çarekî bibînit. Ez nexweş im. Qelb xesasî im. Dama tixiliqa me heye. Dama tixiliqa me heye. Ez nikarim bixebitim. Ez 63 yaşındayım. Ondan sonra madde durumum tune. Fakirim. Sê zarokê me hene. Ez im xanima min jî nexweş e. Ondan geçima me nabe. Ev ondan sonra em nikarin kiriya Müslümana bidin. Em mağdur dimînin. Em dikevine zor durumê de. Ê wextê merim kete xamanê camêrekî ki me nede em ez be û tama xwe ez ê ez derê malê razîm bira însanek min rahatsiz neke. Tu siyasî me kesî re tune yanî wewî. Yanî yetkîlî dewletê de Allah rızası için vatandaş yardım bine me de em xwe re bine yuvakî memcikî de kalıcı bin. Wextê kê jî nede Xwedê razî be abla. Başka bir çare me tune yani em mağdur in. Em derê malê ber tavê me bûne heta êvarê em zor durumê de bûn. Kesî em denexistine tu kes qarişî me nebiye.